Ev dem û hemû demên we xweş be bînerên ezîz bi xelekeke nû ji bernameya gotûbêj li ser ekranên Jin TV em li pêşberî we ne. Em ê di mijara xeleka xwe ya îşev ronahiyê bavêjin li ser kar û xebatê Desteya Jin. Gelo Desteya Jin xwe li ser hîm û bingehekî çawa birêxistin dike? Di nava salên dirêje de kar û xebatek bi çi rengî dane meşandin? Di nava hevdîtinên ku dema dawî de bi Şamê re hat kirin Desteya Jin diyalogek bi çi rengî da meşandin? Her wiha Desteya Jin wê di siberojê de çarenûsa wê wê çi be? Kar û xebatê wan wê bi çi rengî be? Plansaziyê wan di roja bê de gelo wê çi be? Peyamên wan ji bo jinan û rêxistinên jinan gelo çi ne? Ev pirs û gelek pirsên girêdayî vê mijarê belê temaşevanên hêja, em ê li gel mêvanên xwe hîn bêhtir di xeleka xwe ya îşev de hîn bêhtir gotûbêj û nîqaş bikin. Ji bo nîqaşkirin û gotûbêjkirina van mijaran li gel me du mêvanên hêja hene. Em ê li gel wan hîn bêhtir van pirsan bi lêhûrbûnên wê em ê bêhtir nîqaş bikin. Bi me re Seroka Desteya Jin Rêzdar Rohat Xelîl amade ye. Her wiha Rêzdar Nercis Yûsif Cîgera Seroka Desteya Jin amade ye. Em xêratina her du mêvanê xwe dikin. Em ê ji stûdyo di cem Rêzdar Nercis de dest pê bikin. Dema te xweş be tu bi xêr hatî bernameya me Rêzdar Nercis. Em jî spasiya we dikin ser bernamaya we û wan ronayiyê davêjin ser destaya jin, karê wan, xebata wan, bingehê esasî avakirina wan. Em spasiya we dikin. Belê gelek spas. Erkê me ye ku em ronahê bavêjin ser hemû kar û xebatên ku girêdayî jina taybet em bikin. Belê rêzdar Nercis em ji vê de dest pê bikin. Wekî desteya jin dibe ku di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de gelek destkeftî hatin bidestxistin. Yek ji wan destkeftiyan jî rêveberiya xweser û hemû desteyên wê bûn. Desteya herî ku bi rastî jî balkêş e, dibe ku di gelek welatan de de jî sîstemeke bi vî rengî tune be, ew jî desteyeke taybet bi jin heye. Gelo desteya jin hûn xwe li ser çi hîm û bingehî birêxistin dikin? Xwe li ser çi hîmî ava dikin? Destpêkê ji xwe wek te daxuyanî kirin, desteya jin li hemî welatan tune, belkî di Rojava de tecrûbeya yekemîn çêbûye, ew jî ji ber Bengehê azadî tevgera azadiya jin hinekî ew qas lêhûrbûna wî dîrokî de heye. Ji ber ku tim her wiha jin di dîrokê de pêşengtiya xwe kir, di rolek xwe wî esasî lîst. Ama di hinekî aliyan de piştî ku giya merhelen zihniyeta zikûrî wanan çêbû, êdî hinekî ew jin ji wan mafê xwe dûr ket, ji ewê xwe yê esasî dûr ket, êdî hinekî tewazinekî xwe xera bû, ji tewazinê ket. Ama piştî vê merhela han êdî şoreşa Rojava çêbû, ji xwe tê naskirin şoreşa jin. Gorî wêna me got êdî gerek jin vegere bingehê xwe esasî wek hev ji kêleka zilam rolê xwe bilîze, rola xwe tebîî bike. Ji wê bingehê de îro min giyan vir ama gerek em wê jî winda nekin. Van destkeftiyê xwe jî em hîn pêş bixin. Yek jî Mebde'ê esasî ê ku ser prensîpê esasî ê ku ser hatiye avakirin wekhevî, dadweriya civakî ye, rêxistinê jin in wek wêna gerek jin ava tefîlkirina jin bêtir çêbe, temkîna jin çêbibe ji ber ku tesîra fikrê zihniyetê kevn li ser hatibû kirin. Ji ber wêna gerek perwerde bê çêkirin, tehîlkirina wê çêbe ji ber ku vegere tebîî xwe naskirina xwe çêbibe. Ji ber wexta xwenaskirina xwe çêbibe êdî jin êdî xwe bibîn xwedî maf, xwedî rol êdî bêtir quwet kar bike. Ji ber wêna me got gerek saziyekî desteya jin di hundirê saziyên rêveberiya xweser de wek wan wek ey saziyên di wek saziya dadgehê wek saziya diravî de gerek ew jî rolê xwe bilîze yenî. Ji ber wêna bingeha me esasî wekheviyê ji rolê jin gerek veger pêşengtiyê bike. Di sina li qerar de em li cê biryarê di gerek cê xwe bigire, hemî qadên meclis civakî di gerek ci rolê xwe bigire, di aliyê sazî di gerek bigire, rêxistinî be, heta di aliyê eskerî di gerek bigire. Ji ber wêna ger me ev girt ser erkê xwe em bi vî saziyê ve çêkin. Belê. Hûn hîn jî bi vî rengî dixwazin ku desteya jin bi vî rengî jî berdewam bike. Ne rast e. Belê. Em em berê xwe bidin cem Rêzdar Rohat. Rêzdar Rohat ji Başûrê Kurdistanê tevlî bernameya me dibe. Ji ber dema wê bi rastî ne zêde heye. Em ê dema ku ji bo me veqetandiye em ê li gel wê biborin piştre em ê werin cem te Rêzdar Nercis. Dema te xweş be Rêzdar Rohat tu bi xêr hatî bernameya me. Dem baş ji ber rewşa hûn kesên di me de baştir dikin gelek spas dikim. Gelek spas. Belê Rêzdar Rohat wekî Rêzdar Nercis jî da diyarkirin hêm û bingehên ku wekî desteya jin li ser hat avakirin, birdoziya ku xwe li ser daye avakirin heta roja îro salên dirêj kar û xebat we dayî meşandin. Bêguman em ê di nava xelekê de bikevin naveroka kar û xebatê desteya jin de. Lê wekî hêm û bingehê ku li ser hatiye avakirin îro em bêjin di Sûrî de guhertin çêdibe, entegrasyonek tê kirin, sazî têne tevlihevkirin. Wekî desteya jin di sîstema hikûmeta heyî de tiştekî navê desteya jin tune ye. Him jî nêzîkatî û hişmendiya hikûmeta heyî di aliyê jinan de, qebûlkirina wê, rêjeya jinan di nava sazî û dezgehan de bi rastî pir kêm e û ji nedîtî ve tê dîtin. Yanî neqebûlkirinek heye. Îro wek desteya jin em bêjin rêjeya jinan li Bakur û Rojhilatê Sûrî 50 jî derbas dikir. Hûn vê nêzîkatiyê çawa dibînin wek desteya jin? Rêjeya jinan heta niha di nava kar û xebatê de bi çi rengî ye? Hûn vê hişmendiyê çawa şîrove dikin? Rast e, niha wek desteya jin wek hemî saziyên Rêveberiya Xweser 2014 milyon hatin avakirin. Ji xwe ser çend em bêjin bêngeha ku li ser hat avakirin ser mebdeê em bêjin netewa demokratîk e, li ser mebdeê jiyana hevbeş e, li ser mebdea em bêjin avakirina malbateke demokratîk e, wekheviya zayendeyê hem jî em bêjin avakirina civakeke wekhev, azad, ekolojîk e. Destkeftiyên vê şoreşê yek jê Desteya Jin bû jî ku taybet desteyek bi navê Desteya Jin bê avakirin ev jî ji van destkeftiyan bû û di nav de jî destkeftiyên Desteya Jin jî hebûn ku di gelek aliyan de em bêjin wek sîstema hevserokatiyê ya ku ev 14 15 sal hatiye meşandin hatiye rûniştandin û encamê wêna jî ber bi çav bûn. Yan dî zagonên em bêjin girêdayî jin, girêdayî zarok yê ku hatin erêkirin û hatin rûniştandin jî em dikarin bêjin heta rêjeya 70% jî me karîbûn em van zagonên ku henin em pêk bînin. Ehkam û mebadi'ê jin yê ku hebûn hatin danîn û hatin pêk anîn. Wekî dî em bêjin sîstema hevserokatiyê û hem jî cihê Rêjeya jinan di cihê biryarê de wek ku tenha got 51 ji sedî ye. Ev jî heta niha di hemî mafsarên Rêveberiya Xweser de, di hemî saziyan de, di hemî desteyan de, di hemî heta komîn û meclisa de jî ku ev sîstem cihê xwe girtiye û helbet jî encamê wê na li ber çav in. Rêbazik bi vî awayî tevî helbet hikûmetek em bêjin ku desteya jin Ji kok de tune ye wê li gel me zehmetî jî hebe û helbet li gel wana jî wê hinekî nakokî jî çêbibin. Ji ber vê yekê em derbasî mijarê entegrasyonê bibin ji ber dema niha yê ku tê xwestin hemî em bêjin saziyê me, desteyên me niha entegrasyona wan çêdibe bi saziyên hikûmetê re. Çend deste henin yê ku em bêjin di mijarê demcêr yan entegrasyonê de baş dimeşin. Ema hin jî hene jî Hinekî tekoşîn ji cêr dibe mijarê jin in, mijarên perwerde ne. Ev hinekî em bêjin zehmetiyê jî em dibînin di wê tekoşînê de û hem jî gel wan jî hinekî fikirandina ew qebûlkirina vê fikirahanê dem jêr tê xwestin. Wek desteya jin destpêkê ji xwe desteya jin di li gel hikûmetê tune bû. Destpêkê hat xwestin jî ku em desteyê jî endamê xwe ferz bikin yan jî deste nemînê. Bi rastî me hewldanên xwe kirin ku em di aliyekî din de em hewldanên xwe bidin em karibin va destkeftiyan jî em biparêzin û hem ji bo ku fermiyeta wê jî çêbibe ji ber ku niha fermiyeta va desteyan jî çêdibe gava ku entegre dibin bi dewletê re. Belê we çi gav kir rêzdar Rohat? Ji bo ku desteya jin destkeftiyên wê kar û xebatê ku bi sala dayî meşandin di aliyê fermiyeta ku di nava Aliyê dewletê de û avakirina dewletê de û sîstema dewletê de wekî saziyekî fermî bê qebûlkirin a jinan we çi kar û xebat kir? Berî demekê jî hevdîtina we bi hikûmetê re hebû. Gelo bi çi rengî hat kirin? Ew gavek ji bo mayindekirina desteya jin bû? Rast e. Destpêkê wek însiyatîfa xwe me bi kar anî. Em karibin yanî em binerin çi mekatib henin wê derê, çi deste hene, Çi em bêjin wek em bêjin beşek hebe ku em karibin di bin wî navî de karê xwe em bimeşînin û bihêlin. Wek ofîsa jin hebû li hikûmeta Şamê ema li muhafazê din tune ne yanî. Ema ew jî wek roleke tu bêjê berfireh bilîzê tune bû. Me dît ku wê ew têrê neke yanî. Ji ber wek me got jî ew qeysî aktîvkirina wê jî tune bû. Desteya malbat û şînî hebû hinekî me lêkolîn kir, hinek me. Yanî çawa di riya telîfonê re me hinek wek dibê têkiliyên xwe kirin. Me dît yanî di vir de meselê zarok û jin henin û ew beşek jê ye. Yê me niha em bêjin wek desteya jin karê me bi giştî mijarên me jin û zarok in. Li cem wana beşek jê jin heye û beşek jê zarok hene. Me xwest di bin vî navî de em wek desteya jin jî bihêlin û hem merkezê xwe û em saziyê xwe, wezifê xwe, karmendê xwe em hemiya di bin vî navî de em hem entegrasyon bibin û hem jî em bihêlin bo fermiyeta wê ne. Nêzî du meha jî dan û standinê me di riya telîfonê re bûn. Paşê jî civînek hat çêkirin li hikûmeta Şamê. Nîqaşê vana hatin kirin û bi rastî baş bû yanî me dît baş bû erênî bû ji ber me rûniştina me bi desteya malbat û şînî re bû. Hin pirsên wan jî hebûn, hin tiştin jê li cem wana sîstema ku li cem me tê meşandin hîn pê nehesiyabûn. Li cîna jê jî mesela sîstema hevserokatiyê, sîstema rêjeya jin di cihê biryarê de. Qanûnên jin yanî wek jinê ku rûniştî bûn dipejirandin, dixwestin ku li gel wan jî çêbibe ema digotin ev tiştê hanê pir dem zêr dibe yanî heta ku bê rûniştandin. Lê ema wek biryara ku ji civînê hat derxistin ku desteya jin bimînê lê û dem ca wê na çêbibe bi desteya malbat û şînî. Ya ku me ser tekîd jî kir ji ber ku heykeliya wana di hin em bêjin sazîn yan jî mekatibê gurêdayî me hene li cem wana tune ne. Me got em va saziya negirin, dibe ku em bi hin desteyê din bigirêdin yan bi hinek mudîriyetê dî girêdin. Meselen karên me nêzîkî hev in em û desteya perwerdeyê di karna de nêzîkî hev in, em û desteya karûbarê civakî di karna dî nêzîkî hev in. Em karin dem cîwana bikin û heykeliya xwe yê ku heye jî em li gorî vêna çêbikin. Yanî heta bi vî şiklî gava yekê hat me çandin. Gava dudwa jî belgeyên me me hatin şandin nîzam daxiliyê me hemî em bêjin zagonên me tiştê girêdayî desteya jin me şandin. Hem jî wa jî yê xwe ji me bişandin. Hejmara karmend û karên wan sîfetê wana jî hatin şandin. Niha di vê heftiya werê de gerek civînek dîsa hebe ku em karibin tefasîlên talî jî em nîqaş bikin. Ji ber ku cih jî niha hatiye hazirkirin li parêzgeha Hesekê. Wek desteya jin û malbat û şînî û got em karibin karê xwe wek desteya jin dîsa bidin meşandin û tiştên her em ji nû jî îstihdas bikin. Ji xwe wek mekatibê jin avakirina mekatibê jin jî di hundirê desteyan de û ev sîstem berê jî di deme hebû yanî hem di meclisa de hem di desteyan de mekatibê jin jî hebûn. Me nîqaşa vê jî kir got em di gava duyemîn de Em wek ji ber ku ev mekatib girêdayî desteya jin bûn, em hêdî hêdî karibin van mekteba dîste derbikirî aktîv bikin di hundirê mudîriyata de ku karibin karê jin bişopînin. Li gorî ku te da diyarkirin rêzdar û hat we gavin pir baş avêtine derbarê parastina destkeftî û hebûna desteya jin. Em vê bipirsin rêzdar Rohat, bêguman dema du alî li gel hevdu rûnên nîqaş û diyalogê bikin, Heger her du alî ne xwedî yek hişmendî bin, bêguman wê zehmetî hebe di gihandina nerînê de, di gihandina fikreyê de yan jî gihandina encamekê de. Gelo we çi zehmetî kişandin di dema diyalog û danûstandina de? Wê ji bo we ne zehmet be ku hûn bi sîstemekê re bidû bistînin, ew bi xwe hebûna jin qebûl nake ta ku karibe desteya jin qebûl bike. Ji ber ku niha hejmara dikirî ku em bi wan rûniştin jin bûn, qanûniyê wan hebûn ew yê bi me rûniştin mêr bûn lê ema bi rastî jî tiştê ku me digot digot yanî ya rast ev e, ya rast gerek wilo bimeşê. Ji ber ku çawa karê me yê ku dem ji bibê û ew qasî zehmetiya wê na tune be ji ber karê me îdarî ye, merakiz in, sîstemê ku hene em bêjin meselê parastina jin li cem wan heye. Wê li cem me jî bimînê. Meselê parastina zarokan in û wekî din. Yanî ez çawa bêjim piraniya karê me yê ku em dibêjin îdarî ne. Lê ema tiştê ku em bêjin bêhtir tekoşîn jê bibê û ne tenê wek desteya jin hemî jin gava em tekoşîn bikin tê de meselê sîstema hevserokatiyê ye. Meselen ev tişt nehatiye qebûlkirin. Gerek em vêna jî yanî tevî ku em bêjin di sîstema me de hundirîn jî ev dimînê lê ema gerek em bidin qebûlkirin di tevahî Sûriyê de. Yanî ev tekoşîn jêr dibê. Meselê hejmara jin di ciyê biryarê de û hem ji wek karmendê ku henin yanî hem em bijin 50,000 mewzûfê rêveberiya xweser in nêzî jê jin in û hem jî ciyê biryarê de jî 50 ji sedî jin in. Ev jî ew hejmar cem wanan jî tune nin. Yanî di vî alî de meselê em bêjin qanûnê ku girêdayî jin di meselê mîras de yî, di meselê xedanê de yî, di meselê yanî gelek tiştên girêdayî vêna ne. Ev wek desteya jin wê tenê ji têrê neke, ji ber mijarên edaletê bigirêdayîn, mijarên ku di meclisê teşrîî de hatine erêkirin. Ev hemî gerek wek em bêjin hemî saziyên eleqedar em bi hev re tekoşîn bikin heta em karibin vêna bidin rûniştandin. Ema wek desteya jin ez nabînim wê ti zehmetiyê wêna hebin ji ber piraniya kar îdarî ye û merakizên wê ku hene jî me gotine wê bimînin. Dibe ku em çîna dijî bigirêdin ema ya giring ji me re ku çi destkeftiyên me yê ku hene divê ew ê de em tiştekî negirin û bimînin li ser piyayan. Belê. Rêzdar Rohat, hevdîtinê wenî ku niha li Başûrê Kurdistanê hatine kirin, gelo sedema serdana we ji bo wê derê çi ye? Em hîn bêhtir ji we nas bikin. Bi rastî sedema vê ziyarê berî niha Yanî ji berî ji berî salekê de jî belkî me ev plan danîbû ema negiyan serî. Ji ber wî çaxî wek Mu'temerê Laleş hebû hem wek mihwarê me jî tê de hebûn. Û me tê de plan kiribû jî ku hem em bêjin wek meclisê bilind yê jin jî bibînin û hem jî Wezîra Karûbarên Civakî jî em li vir dibînin. Lê ema di wê demê de ew ehdasên Îranê wan çêbûn û ev karê hanê hat tecîlkirin. Di vê demê de hinekî xebatên me bi rêxistina êma jî hebûn. Me di vir de weke firset ew bir ku em karibin dîsa têkiliyên xwe xurt bikin. Bi rastî wek her du cih jê ku me ziyaret kirin hem Wezîra Karûbarê Civakî û Cîgira wê jî her du jin bûn û hem jî Meclisê Bilind yê Jin jî ji ber ku karê me wek desteya jin hem di aliyekî yê temsîzî di pêkanînê de hinekî wek karê û barê civakî jî di nav de heye û hem jî karê ku em bêjin wek stratejî danîna stratejiyê wek Meclisê Jin. Bigorîn. Wek Meclisê Bilind ê Jinê yanî her du ciya de jî kar nêzîkî hebû. Di vir de hevdîtina ku çêbû erênî bû, baş bû di aliyê têkiliyên de, xurtkirina wêna, îstîfadê ji xibratên ku heyî de ji ber ku dema werê de jî em bêjin demik jî çêdibe. Em karibin ku hêdî hêdî em sûd jî çê bigirin û em têkiliyê xwe jî di wî alî de jî xurt bikin. Belê. Te behsa têkiliya kir rêzdar Rohat. Di gelek welatan de yan jî taybet welatê ku bi mafê mirovan, bi mafê jinan û azadiya jinan bawer dikin û pê ban dikin, gelek rêxistinê jina hene. Heta çi astê têkiliyê we bi van rêxistinan hene, taybet di vê dema hestiyar de ku entegrasyonek tê kirin, mafê jinan yan jî çarenûsa jinan di nava nîqaşê de ye, di nava hebûn û tunebûnê de ne. Gelo we hewl da wekî desteya jin têkiliyê bi derdorê re bike, welatê cîhanê re bike ku bi rastî jî ronahiyê bavêjin ser mijara jin û misogerkirina mafê wê di destûra Sûrî de? Yanî mijarê jin em bêjin ji destpêka avakirina wek rêxistina jin di 2005 an de heta niha ev têkilî hene û ne tenê em bêjin di hundirê Rojava de yan jî di hundirê Sûriyê de yan jî di tenê her çar terefê Kurdistanê de Na berfirehtir em bêjin heta li welatê derve jî ev têkilî hene û sîstema ku hatiye meşandin jî yanî em dikarin bêjin heta astekê baş jî heye. Lê carna jî em bêjin rewşin derdikevin, rewşin heta di aliyê navdewletî de jî bandorê dikin wek mijara YPJ heta çi qeysî tekoşîn dibe, çi qeysî ew dibe tevî ku bûye sîstemek ku li cîhanê gişî belav bûye û çi qasî sîstemekî ku bi rêxistinkiriye, bi hêz e. Yanî yekem car ku jin xwe bi vê hêzê dibînin û karin berevaniyê bikin di miqabilî çi hêzeke ku hovaneyî ku heye. Yanî carna jî em bêjin di aliyên navdewletî de hinek zehmetiyên ku derdikevin sîstem tê meşandin li ser em bêjin herêmê. Zehmetî di vî alî de jî çêdibin lê ema wek têkilî ev ji berê jî hene. Lê di vê dema hanê de ji me tê xwestin ku bêhtir em va têkiliyên henin xurt bikin bi taybet di dema niha de ez dibêjim hundirê Sûriyê de. Ji ber ku heta wek nerîn hemî nebin yek di hundirê hemî parêzgeha de ke em karibin vê sîstema ku em wek jin dimeşînin em karibin yanî wek gava yekem em di hundirê Sûriyê de em bidin meşandin. Ji ber vê yekê jî têkiliyên me Ji me tê xwestin wek ev jî ku em xurttir jî bikin û van têkiliyan jî em bêhtir pêş bixin. Em vê bipirsin Rêzdar Rohat, di ser asta Sûrî de rêjeya jinan di asta Sûrî wek niştecih pir e, zêdeyî jî û jinên Sûrî jî tên naskirin bi zanabûna xwe him jî bi bi tevlîbûna wan di nava civakê û saziyên civakê de ji berê de heta niha. Dibe ku sînordarbûnek li pêşiya wan derdikeve di vê dema niha de. Him jî nêzîkatiyê ku li hemberî jinên beravê hatin kirin, yên Siweyda hatin kirin, nêzîkatiyên ku di demên destpêkê de hatin kirin. Hûn ji bo jinan çi dibêjin? Pêwîstiya jinan bi yekîtiyekê tune ye ku li ser asta Sûrî wekî cebheyekî jinan were avakirin ta ku karibin doza mafê xwe bikin û di destûra Sûrî de misoger bikin. Helbet ez dibînim çi jina ku heye, ne tenê jinên Rojava yan bêjin tenê jinên Sûrî, jin li kû derê bê heger derfet pêşiya wê nave bê, helbet wê wê derê karibê pêşengtiyê bike, karibê civakeke bi edalet û hevseng ava bike, wê karibê çi karê ku tê de hebe wê tê de rêveberiyê bike jî û hem jî pêşeng bê. Lê di cîna jê dijî wek me got, adat û teqalîdên ku hene, li cîna jê siyasetê dewletê ku tê meşandin ji ber ku sîstema baviksalariyê bêhtir dikeve bin xizmeta berjewendiyê wan de. Ev dihêlê ku rê û sînor li pêşiya va jinan bê girtin. Lê ya giring çi ye ku em wek jin xwe nas bikin. Li her cihî dema ku wek jin ku wek kesayeta xwe me nas kir, em karibe em nas bikin karîna me yê ku heye bê sînor in, bê sînor in. Em dikarin di wê demê de jî têkiliyên xwe yê ku hene em xurt bikin û em karibin bikin wek proje li pêşiya xwe ku em karibin di hemî saziya de, di hemî yanî di hemî parêzgeha de jî ku em karibin li gel dewletek ku hişmendiya wê na jî bi vî awayî bê em tekoşîn bikin heta ku em karibin yanî hejmara jinê ku niha em bêjin li gel hikûmetê belkî yek tenê em bêjin wek serok heye jin ya yê dî hemî mêr in. Ji ber vê yekê jî bi rastî jî mijar pir hesas in jî û merhelek jî hesas e û tekoşîn jî jêr dibe û heta ku em em bijin armancê xwe jî bi dawî nekin helbet em ê jî ji me tê xwestin ku em tekoşîn bikin di vî alî. Belê. Dema ku di nava civakê de ji we tê pirsîn çarenûsa desteya jin çi ye, hûn çi bersivê didin wan rêzdar Rohat? Him jî ji bo jinan hûn ê çi bêjin? Yanî wek ku me got niha karê desteya jin wek xwe dimîne. Bi taybet em bêjin mijarên parastina jin ji ber ku merakizên ku hene wê li wek wek xwe bimînin. Yanî çi jinê ku tundî li ser tê kirin ji mafê yanî hem wek maf û hem jî wek erkê xwe em dibînin ku em wan biparêzin. Meselê zarokan in, meselê evê din in. Lê bi ciyekî dijî wek ku tê xwestin ji me Ji ber ku wek me got jî karê me hem di aliyekî pêkanîn e û hem di aliyekî dî jî wek stratejiyê ku bê danîn. Ji ber ku wek niha em bêjin karê munestiqiya jin di meclisê teşrî'î de, meclisê qedaî de, meclisê tenfîzî de û hem jî wek desteya jin ku bêhtirî ku tê xwestin ku em wek rêjeya jin zêde bikin di cihê biryarê de. Ji ber ku ti cihê ku jin tê de bê, helbet wê demê de em dikarin bêjin em piştrast bin ku ew karê hanî wê baş bimeşê. Yanî em dikarin bêjin niha ji civakê jî re karê ku niha desteya jin berê dikir niha dîsa jî berdewam e. Tevî ku em dem jî dibin û mekatibên nû jî me zêde dibin lê ema karê me yanî yê ku hebû wek xwe dimîne jî. Belê. Em peyama te yî dawî bigirin Rêzdar Rohat. Peyama kî te heger tu dixwaze bibêje em guhdar bikin. Helbet Peyam heye ku em dîsa dibêjin wek jin behweriya me bi me hebê. Merhelan û zerfên pir zehmet me derbas kirin, ji zerfê niha jî zehmettir bûn. Behweriya me bi me heye wek rêxistina jin, behweriya me bi me heye wek jin ku em li kû derê bin em ê karibin şînatiyê çêkin, karibin afirandinê çêkin, karin wekheviyê û hezkirinê çêkin. Hevgirtina me Lazim e di vê demê de û helbet jî armanca ku me danî pêşiya xwe em ê tê em ê bikihêjinê. Yanî tekoşîn e rast merhelak hesas e ema tekoşîn jêr dibe û helbet jî em ê bigihîne armanca xwe. Belê gelek spas ji bo te Rêzdar Rohat em te spas dikin ku te dema xwe da me him ji bo nerîn û şîroveyên te gelek spas. Gelekî spas. Em werin cem te Rêzdar Nercis. Rêzdar Rohat gelek xal anîn ser ziman taybet di meseleyê entegrasyonê de kar û xebatê ku dikin ji bo ku berdewam bike. Lê em hinekî vegerin paş di. Bêguman dema ku tu di roja îro de tu çi karî bavêje yan jî tu çi gavê bavêje Bingehek wê heye. Mirov bi çi hêz dibe heger dîrokek wînî xurt hebe, heger gavekî mezin avêtibe, giyabe encamek bi vî rengî. Îro dema ku li ser maseya diyalogê desteya jin rûdinê danûstandina dike, bêguman bingehekî wê heye, mîrasekî wê heye. Em ji te hîn bêhtir nas bikin. Beriya bernameyê me hinek nîqaş jî kir. Te gelek xal gotin, kar û xebatê desteya jin, Tiştên ku hûn pê ve mijûl dibin, kar û xebatên ku di nava van salan de we dayî meşandin bêtir. Yanî ne tenê jin, dema ku bên desteya jin. Her kes fêm dike tenê bi jinav mijûl dibe. Lê gorî te da diyarkirin û bi gelek diştan û qadan ve mijûl dibe. Hîn bêhtir em dixwazin ji te nas bikin. Ew çi ye gelo? Bi rastî jî destpêkê yek jê desteya jin heykeliya wê esasê Riyasê Muşterekê ye. Dûr cîgir in. Beşê wê nê ê ku li bajara giştî belav bûne yek jê merakizê. Bigorîne desteya jin hevserokatî tê tune tenê Hevalek serokek e Riyasê Muşterekê em ji wir dibêjin ji wir jî. Eman cîgir jî hene ji ber ku te dî ê di hemî hevserok zilam jin hene eman timên desteya jin tenê jin e. Û sê cîgirê wê hene. Yek mukewinê Suryanî, yek mukewinê Ereb e, yek mukewinê Kurd e. Ji ber ku em sîstemekî hevbeş hemî mukewinata di hundirê xwe digirin. Ê din jî navendê ku hatin avakirin di hundirê deste bajara ku hatî belakirin ji ber ji bo zarokan jî ew navend ji vê dibêjin hedanê ew tenîmiyê tenîmî mubekîra dibêjin. Ji ber rastî jî wexta ku dest pê kir êdî kar ji bo jinan di hundirê Rêveberiya Xweser kar bikin astengiyê me derketin hev piranî jin nikarîbûn tevlî kara bibin ji ber zarokên wan hene. Rabû êdî me navend vekirin ev navenderan jî zarokên wan tê dibînin heta êdî wexta kengî karê xwe xilas dikin radibin zarokê xwe dibin û dirin. Ev jî nuqtake ji ji Zehmetiyê ku hatin kirin, astengiyê ku jin li hember wê hat, hinekî me ev rê vekir. Ê din jî merkezê parastina jin. Yani jinê ku şidet li ser wan tê kirin, tehdît li tê ser kirin, yani çawa di hundirê civakê de neqebûlkirinekî ji bo wê jinê tê kirin. Rastî xeteriyekê tê. Rastî xeteriyekê tê. Ji ber wêna jî êdî gorî wêna jî em parastina wan dikin. Ema ne her jinekî ku werin bibin jê re Pişt na, jinekî ku li rastî şidet li ser hebe ew jî gorî pîvanê me yê desteyê hene û tenê em jî qerar biryarê xwe nagirin yanî ji ber ku em ne tenê saziyek in ama di lîjanê jina ê ku di bajara jî hene yanî lijna silhê jî heye mala jin jî heye kongra star jî heye rêxistina sara ji bo para Munahadat al-unf şideta li ser jin qebûl nake heye û girêdayî merkezê me jî hene. Ama hemî ji bo wexta jinek tiştekî çêbe ev hemî dibin xwedî biryar gorî wêna pîvanê ku tê kirin dûr ew jin teslîmî me dibe. Ji ber wekî din bi êdî ew her her lijnak her me komîtak ew bi karê jin mijûl dibe. Yani em nikan hemî beşan girê xwe dayî xwe bikin ji ber girêdayên rêxistinî hene û girêdayî ê rêveberiya xweser hen îdarî hene em jê dibêjin. Ama li kêleka wê jî li hundirê vê rewşa heyî ya ku min derbas bûn şer hebû astengiyê ku ser dexta ku ser hat jina hat kirin yanî piranî jin zû hilic û hicir nizanim ev şidet li ser hekî hat kirin zehmetiyê ku di merheleyê şer hat derbaskirin êdî me merakizê De'm nefsî, îstîşara nefsî vekir. Ji ber her jinekî gêdî karibe him li serdanî cihê me bike êdî gorî wênan jî hinekî astengî wê hebin em pever nîqaş bikin, zelal bikin êdî rehet bibe. Ji ber her wiha em li hember zehniyetekî tên meselen jinekî her cihekî nefsî ew ê dibêje wela êdî eqliyetekî wan tehmûl nake. Ama wexta em bêjin merkezê me wilo hen rehet jê dibêjin merakiz amara li de'm û li îstîşara nefsî û li îctîmaî. Ji ber wêna hemî jin jî êdî gorî wêna Rehet bin, karibin berdewamiya jiyana xwe bikin tebîî. Ne tenê hema tim zixt zixt li ser hatî kirin. Dervî vêna jî cê zaroka heye. Zarokên ku bê dê li tendirê şer di bavê wan hatin kuştin, diyê wan hatin kuştin, bê bav bê dê mabin. Li cem me ciyekî wan heye. Heye ew tê di tê di jiyan dikin. Yanî jiyanekî ji ber nekevin êdî nebin negibin. Hedef ji her însanan bê bi wan kar mesela tesewul bibin yan jî her tişt kar bê ser wan yanî herî dawî karin îstixdam bikin ji ber ku wan bielimînin êdî şer û man şer li hember me jî bikin ama gorî wênan ji me ew zarokanan jî anîn di wî cihî de cihê xwe digirin yanî em dibêjin ji ber tehîlê kirina wan xwe xwe Mesela çawa jiyan bikin jiyanek tebîî ne tenê hema ew zarok di hundirê wê bêbav bê dê zehmet heye yanî. Jiyana normal bijî. Jiyana normal bike ji bo ku karibe sibê tevlî civakê bibe jî tebîî jiyan bike. Yani çi aliyê wê terbewî be, telîmî be, avakirina xwe be sibê mezin bibin bigihîne emrekî mesela karibin xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin yanî. Ev jî merkezê me hene. Wekî din ev in. Heykeliya me ev e. Ama wekî din jî ji xwe bi rêxistinê derdor jî re em her wiha ne li halê ne Em ê vê bipirsin Rêzdar Nercis. Yanî li gor te da diyarkirin kar û xebatê we bi rastî jî. Ne di çarçoveyeke teng de tê kirin, gelekî berfireh e. Taybet meselê malê ku parastina jinan bike yan jî ê zarokê ku bê dê û bê bav mabin yan jî zarokên dibe ku di demê dawî de jî me di hevdîtinê we jî didîtin, daxuyaniyê we jî dîtin zarokên ku heta zarokên DAIŞ'ê bi xwe jî we xwedî kiribûn ji bo xatirê ku tade li wan neyê we radestî malbatê wan kirin. Çiqasî nameyekî mirovahî di vê vê xebatê de heye rêzdar Nercis? Yek jî di nameyekî mirovahî em hemê insana di hundirê zarok ti ti zembî wî tine te ku di eqîda bavê wî de yan di eqîda dawî cawî de. Her wiha ew zarok wek kitêbekî ve Spî, êdî çawa gere gorî wê na em wan hazir bikin. Ji ber ku di ciyekî zarokin ji me re hatin mesela gew merhela 14 sala de wana wek eşbel xelîfê ji xwe re ava bikirana yanî. Êdî ê me na me got em van zaroka bînin wan hinekî mirovahî însan in wan her wiha gerek em gorî zaroktiya wan ji lîstokê zaroka û çiyê na qut bûne gerek vegerin wê bikin. Yani zihniyeta zarok jiyan bikin, tebîî jiyan bikin. Rastî çiqas astengî me di vê jî dikişand. Hinek zarok hatin li hemberî cihên şer de jî mabûn. Êdî di gorî wênan çiqas fetre de'm nefsî hed dikirin ji ware heta ku karibûn hêdî hêdî ji wan tiştê zihniyetê xelas bin yanî. Belê, bêguman bandorek derûnî jî di vî alî de heye. Em vê bipirsin, te behsa alî derûnî de kir, him jî karê ku bi vî rengî be bi rastî jî dibe pirsgirêk, dibe ku êrîş jî bên kirin ser we, taybet di aliyê civakê de meselê jinan yan jî zarokan. We heta çi astê we zehmetî û astengî kişandin we li hember wê çi tekoşîn da meşandin? Rastî ji bo aliyê jinan de rastî gelek tekoşîn hat kirin ji ber neqebûlkirinekî wan meselen dibêjin êdî destaya jin dibin piştin jin in ew dibin meselen çima? Ema ji ber vê em jî hinekî parastina xwe bikin em radibin mafê qanûnekî xwe me çêkiriye. Gorî wan qanûna tiştê go êdî jinê go bilfiil şiddet li ser hebe, tehdîdkirin ser hebe, ew hebe em wê çaxê dî dibin pişt ji wan re. Ji wan jinê go ew qas. Ema jinekî go meselen here em bêjin dermanê hişbir bibin em am nabin. Ew ciyê hetî wan ê taybet heye girêdayî wan e ew hel ser disekinin. Dawî jî zehmetê me herî dawî me kişand wexta demcê de êdî hat çêkirin tendirê demcê entegrasyon merhela heyî hinek me navend tevlî bû hinek man di wir de hinek astengî me derketin ji ber qismekî xwe hebû diçûn mesela ciyekî em dijin berê asayîş bû ew hebûn ew cem wan diman heta icraatê xwe emnî digirtin ew li hewiya xwe digirtin piştî wê na êdî nas kirin girêdayî me êdî teslîm dikirin heta pişî ema piştî merhela dawî de ew jî jî neman. Ji ber wexta ku ew cih jî nedimîne êdî em parastina wan jina ka gerek em cihekî bêtir bigirin mesûliya wan ser xwe û em tirsekî ji bo wêna bêtir bikin. Yani mesela cê ku lê hebe gerek parastin xwe şik bê kirin. Her wiha jin e. Yani dibike kêm zêde jin e girêdayî me ne çi derheqê wê bê kirin em gerek bigir arka wê bigirin ser xwe yanî ev e. An ji bo zaroka jî rastî zehmetiyê me hebû. Ên herî dawî du zarok hebûn jî me teslîmî wan dît ser ekranan êdî me da malbatê wan. Yani her wiha em dibêjin wala girêdayî tenzîmekî DAIŞ min gerek me ew zarokana jî qebûl nekirana yan jî me li cem xwe negirta. Bes dîsa em dibêjin mirovahî li cem me însanetî her wiha zarok in. Ji ber ew jî min dihaya jî hîn çênekin bêtir. Li herî dawî belkî mijara dawî jî we dît zarokekî wexta got jinekê ew avêtibû Kolana êdî em lê xwedî derketin me ew zarok anî û adî heta anaka jî hîn li cem me tenderustiya wê yani dermanê wê îlaca wê hîn listeya jin pêr mutabeet kir heta fetra wê jî îhtîmalê emeliya xwe wan çêk inşallah zaroka me kî xweş in zaroka me li cem me yenî. Belê yanî karekî bi rastî jî pîroz e ne tenê di çarçoveya karkirinê de lê di aliyê mirovî de nameya wê bi rastî jî ji kar hîn zêdetir e. Rêzdar Nergis te behsa rêxistinê jinan kirin. Di nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de gelek rêxistinên jinan hene, tevgerên jinan hene. Him bi rengekî fermî û him jî bi rengekî em bêjin wekî rêxistin, wek dezgeh, wek komele bi mijarên jinan ve mijûl dibin. Gelo ev rêxistinana te mînak jî got rêxistina Sara û gelek rêxistinên din hene. Ev rêxistinana yekser bi desteya jin ve girêdayî ne li gorî zagon û biryar û pîvanên desteya jin kar dikin yan jî serbixwe ew sîstemek wan heye. Asta têkiliyê di navbera we û van rêxistinan de heta çi astî heye? Di rastî de wek me anî ser ziman yek jê Kongra Star yek jê Munezema Sara lê Munatil Unif heye. Ev hemî sazî ji xwe wek heleqe wek girêdayî hev e. Wexta em bêjin wela em ser bi xwe ne em bi serê xwe kar bikin rêveberî de nabe. Ji ber hemî em qut nabin ji civakê de. Ev ji tevgerê ê civakê jî gerek em esas bigirin ji xwe re. Ji ber her şikayetekî ser jinekê tê ser riya em bêjin şekawî tê ser mala riya mala jin re tê. Dûr girêdayî destaya jin dibe. Ew jî tendirê wê de komîte heye. Em bêjin komîte jî ji aliyê wê emnî, aliyê wê yê rêxistinî, aliyê wê yê civakî, aliyê wê îdarî em hemî digirin. Piştî wêna êdî ew bi vê rêxistinkirina hanê de hemî xurt dibin pevre. Ji ber wê çaxê êdî carna jê meselen şidetek li ciyekî li ser jinekê bibe em hemî jin wek yek dest em kar dikin em êdî hevdû digirin radibin hemlê xwe didin, radibin hemla dest pê dikin çê dikin, daxuyaniya didin. Ama em bêjin re yekser girêdayî me na, yekser girêdayî her yek cîhetekî xwe ye ama li dawî jî em hemî jin dibin yek çi mişkilê jinekî hebe li hemî derî dibe yek. Yanî em li ser wê em nagin bar nakin ser xwe em dê na wela em xweser in çê nabin em hemî gerek em hev yek bin. Yani ji ber wê wek heleqe hevdû dikemilîne. Çi civakî be, çi emnî be, çi îdarî be em giş dikin yek. Belê. Rêzdar Nergis em vê ji te bipirsin. Niha hûn wek desteya jin di aliyê entegrasyonê de hevdîtinê we tên kirin. Rêzdar Rohat jî behs kir. Ino bi rengekî îcabî ew hevdîtinana tên kirin. Gelo hûn ê zehmetiyê nekişînin Rêzdar Nergis di danûstendina de ku ta ku hûn karibin daxwaz û hêvî û xwestekê xwe bi cî bînin. Ji ber bi rastî jî em bêjin nebêjin. Sîstema heyî ne li gorî fikr û prensîpên ku desteya jin xwe li ser ava kiriye ewqas sal, rêjeyên ku pê bawer, fikra ku pê bawer dijberiyek di vê ortê de heye. Çi ji we tê xwestin ku hûn tekoşînek bi çi rengî bikin heta ku hûn karibin destkeftiyê xwe biparêzin? Ji xwe rastî ji di hundirê merhela heyî ku têr derbas bûn ewla destpêkê de em vegerin. Wexta destpêka ku sîstema Be'es ket û sîstemekî nû hat. Êdî me ji xwe re digot êdî sîstemekî nû gerek hinekî fikrekî wî wekhevî, demokrasiyet, hurriyet, azadî ji hemî jinan re hebe. Ama li dawî em hatin li gorî hat xuyanîkirin Zihniyetekî eqaidî beht muteşedid yanî tenê zilam tenê xwedî biryar e, tenê xwedî qerar e, tenê heta di hemî aliyê wan de jî heta di hundirê êwanî saziyan belkî jinek tenê heye ew jî hevseroka wezîra şiûn îctîmaî wel emel Hind Qebawat yanî wekî din ji xwe tune mektebekî wan Aîşe Dibis vekir mekteb piştî heta dîwana wê jî zilam bû çiqas astengiyê wan hene ji bo jin nizanim eceba zîftiyekî wan î şexsî heye li hember jina êdî jin qewet bilfe'l ser wê erdê heta êdî tirsekî wan heye. Rastî jî ev gelkî me dît yanî meselen me di hundirê şerê wan ê dawî de yê Şêx Meqsûd wan wexta derket me dît çawa li hember jina qas şer kirin. Wir çaxê de êdî me fêm kir di merhela bê de êdî tekoşîna me gerek xurtir be. Li hember vê zihniyeta ku heye tekoşînekî berfireh gerek bê kirin. Yanî hemleyê ku ji bo mesela hevalekî jin piştî kuştin êdî keziyê wê jî jê kirin hemlakî berfireh hat kirin. Hêdî wan jî piştî van hemla û piştî van re refleksê ku hat kirin ser rûyê erdê de hinekî wan jî xwe vekişand bi şûn de. Yanî hinekî ew kirin hesab kirin ino ne wek îbadeyê ku li Swêda yan jî li Elewiyan yan jî li wana kirin êdî wê li cem ku li ser Kurdan jî ev çêbibe. Ama hinekî Ji ber refleksa gel derket pêş. A xas taybet ê jinan yanî tendirê hemlatê ku dest pê kirin û dan xuyanî kirin ji wan got em hene. Di fikrekî me yî demokratî ev qas sal em ji bo jî tekoşîn dikin em ti carî qebûl nakin ku û li hember me vê zihniyetê bikin. Di rastî jî em hê hewl didin hîn tekoşîna xwe berdewam bikin ji ber zihniyetekî zehmet e. Ama di aliyê xwe yê îdarî de hinekî hinekî nermbûnekî wan heye anaka hinekî. Em zêde erêniya wan piçekî heye ew jî ji ber ku elimîne ino sîstemekî usra heyet li usra û sukan gerek ev heye di bin siya wê de ama wekî din ke heyet destaya jin ewana tune ye ji ber wêna. Ji ber wê hinek zehmetiyê me derketin yanî dest pê kir heta hinekî me fikrê xwe me got navendê me ev in merkezê me in heykeliya me yê ku em pê kar dikin aliyetê me yê kar ev in Hinekî nêzîkî hev derket. Êdî hana hêdî hêdî dem dîmen ji çê dibid wê aliyê han de yani. Belê. Em pirsa xwe yî dawî ji te bikin Rêzdar Nergis ji ber dema bernameya me hêdî hêdî ber bi dawî vê dere. Wekî desteya jin dişta xwe dayî pêşiya xwe. Plansaziya we dayî pêşiya xwe. Armanca ku we dayî pêşiya xwe ku hûn li ser bimeşin heta ku hûn pêk bînin. Gelo çi ye? Rastî ji xwe destpêka 2000 û dawiya 2025 destpêka 2026 bernamecekî me weke her ke yanî ke amel muesesat em jê dibêjin Stratîjiya me bernamecekî me teqrîrekî salane me derxist. Gorî wêna jî çi karê ku lazim e bê kirin ji bo jina me gorî wê nirxand û da xuyanî kirin. Civak jinê mekatibê jin ê got hundirê hemî saziyan de gerek cê xwe bigirin, gerek gorî wêna jî karê xwe bikin. Li kêleka wêna mîzaniyetê me lî hatin danîn ji bo Di pêşxistina jin û karê jin û aliyê wênî aborî de li hemî bajar û bajarokê êgo dundirê Cezîrê de em wê çi meşarîa ji bo wan projeya ji bo wan em çêkin ji ber ku em temkîna wan bikin di aliyê iqtisadî de ji ber her wiha hek jin iqtisadî musteqil nebe nikare êdî wekî dî riya xwe ji jiyanê jî berdewam bike ji ber wêna meşarîê me ji bo wê hebûn ema piştî 2025 ana hinekî em ketin dem û entegrê de hinekî hatî sekinandin ema li dawî jî piştî ev entegre xelas be ekîd me wê bernamcê xwe yî gumedanî ser rûyê erdê êdî berdewam bike. Belê. Peyama te ji bo jina çi ye Rêzdar Nercis? Hem ji bo jinan tu çi dixwazî bêje? Gerek jin xwedî tekoşîn û rêxistinbûnek çawa be? Dawî te dikar peyama xwe yî dawî jî bêje. Rastî ji xwe peyama me li dawî ji bo hemî jinan li hundirê Rojava de yek jê xwedî xwe derketin. Yanî erê em siyas nîzamekî em hatine li sîstemekî hatiye guhertin ama li hundirê vê guhertina ku hatiye kirin jî gerek em li xwe lêvegerekê çêkin, xurtbûnekî xwe çêkin. Aliyê xwe yî xwenaskirinekî xwe çêkin. Di van destkeftiyê ku me di hundirê van 14 sala de hatiye girtin em ji tenazulê ser nekin. Ji ber me ne hindik hatî dayîn heta vê merhela hanê de ema gerek em li ser xwedî lê derkevin û ti carî em bernedin. Ji bo hemî jinan jî em dixwazin tim berdewamiya xwe li ser xwe xurtbûna xwe bikin, zanistiya xwe zêde bikin, aliyê qanûnî xwe xurt bikin, tim em li aliyê destûr wana jî em xurt naskirina xwe mafê xwe ji bo gorî wêna jî em karibin çiqas pêşketin û çiqas parastinê xwe em bikin baş dibe. Belê. Em te spas dikin Rêzdar Nercis Yusuf, cîgera Serokatiya Desteya Jin ku tu îro bû mêvana me. Hem spas ji bo nerîn û nirxandinê te. Gelek spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îşev. Heta hefteyeke din, heta mijareke din hûn bibînin di nav xêr û xweşiyê de her şad bin.